Ji bernameya Şanûzan ev dem û hemû demê we xweş bin bînerê Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Şanûzan. Bînerên bernameya Şanûzan weke her carê, weke her heftiyê careke din em bi pêşbazin nû û pirsin nû li pêşberî we ne. Bînerên me bernameya Şanûzan bi sponseriya kompanya Arvion tê amadekirin. Navbereke biçûk û em ê pêşbaziyên li pêşbazê xwe bikin. Bernameya Şanûzan bi sponseriya kampanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketina herêmî tê amadekirin. Careke din ji bernameya Şanûzan hûn bi xêr hatine bînerên Rojava TV bi xelekeke nû. Bînerên me vê carê jî me pirsin cûr be cûr di warên çandê, dîrokê, zanistê û her wekî din wek her carê me ji we re hazir kiriye da ku em bi hev re zanîna xwe zêde bikin. Îro jî çar pêşbazên nû bi me re amade ne. Ka em wan nas bikin bê asta way ya zanistê bi çi rengî ne, ji kû de hatine, amadekariyên wan ji bo xeleka vê heftiyê bi çi rengî ne. Kerem kin. Win bi xêr hatine bernameya Şan û Zan. Spas Mamosta Fatma min ji xwe. Gelek Ji bajarê Qamişlo min. Ser çava Mamosta Fatma. Spas. Mamosta Fatma, amadekariyên te bi çi rengî ne, te xwe hazir kiriye ya na? Ji xwe dest pêkê em spasiya we dikin bernameyek nû weke Şan û Zan. We em dawetî vê bernameyê kirin. Ji bo we spas. Bi rastî jî li gorî me şopand ev bernameya hanê bernameyek agahîn wek bersiv normal in yanî ji bo vêna ti heziriyê me bi rastî jê re nînin. Baş, niha me nas bikin bê ka bersiv normal in yan na. Tamam. Masta Fatmê dibêje mana tu wê demê ez nakevim şaştiya te. Niha em ê nas bikin. Baş. Hevalê te em nas bikin. Belê, mamosta Arî me, bajarê Qamişlo me. Arî te xwe baş hazir kiriye? Baş hazir me. Hevala te xwe hazir nekiriye. Em dixwazin hûn navê şehîdekî jî li tîma xwe bikin. Tîma Şehîd Metîn. Şehîd Metîn ew jî Ji ber şehîdê me yê di vê dema dawî de şehîd ketiye me xwest ji bo wê em navê Şehîd Em jî bi rêzdarî Şehîd Metîn bi bîr tînin. Ka em pêşbazên yan jî kesên ku li hember we em wan bi hev re nas bikin. Bê ka asta wa bi çi rengî ye, wan jî xwe bi çi rengî hazir kiriye. Win jî bi xêr hatine bernameya Şan û Zan. Ka wan nas bikin. Navê min Mehmûd e, ez ji bajarê Qamişlo me. Serçava Mehmûd. Ez xwendekarê master im Zanîngeha Rojava. Te baş xwe hazir kiriye Mehmûd ya na? Berê. Te li me temaşe kiriye beriya niha? Baş derbas dibû, çawa bû? Temam bû, spasiya we dikin ser vê bernameyê. Gelek spas ji bo te jî. Hevkarê te yan jî hevalê te? Navê min Ciwan e, ez ji bajarê Qamişlo me. Serçava Ciwan. Saxbê. Ciwan tu li gor navê xwe ye, tu li gor ciwaniya xwe ye yan na? Xwedê me binar. Te xwe baş hazir kiriye, amade kiriye? Wan her du Arî û Fatma navê xwe bi tîma Şehîd Metîn dan naskirin. Hûn ê xwe bi navê çi şehîdî yan jî tîma we bi navê çi şehîdî be? Şehîd Alan. Şehîd Alan. Ew jî ciwanekî me ciwanê Rojavayê Kurdistanê ye. Hevalkî me bû wek bira bû em bi hev re. Em jî bi rêzdarî bi bîr tînin. Şehîd Namir. Baş e. Wê demê tîma Şehîd Metîn ji mamoste Fatma û Arî pêk tê, li hemberî tîma Şehîd Alan ji Mehmûd û Ciwan pêk tê. Em hêvî ne ku em pêşbirkeke yan jî pêşbaziyeke xweş bi hev re derbas bikin. Hinek zagon hene, zagonê bernameyê hene û forma bernameyê heye, em ê bi we bidin naskirin. Zagona a herî sereke ku gerek destê te Arî bi vî rengî li ser masiyê be, wek ciwan. Dest xwe min e, dest te vegerî dawî de. Heta ku pirs neyê li ser ekranê û çar vebijêrka ez nexwînim, win li zingil naxim. Ji xwe bernameyê me ji sê qonaxa pêk tê. Qonaxa yekemîn heşt pirs in. Her pirsek 200 puan li ser e. Qonaxa duyemîn jî her tîmek me ji we re mamikek hazir kiriye 300 puan e û stranekê jî em pê dixin bê ka a kije hunermendî ye û li ser wê kaxeta han binivîsînin û qonaxa dawî jî wek qonaxa destpêkê ye. Gi ti pirsê we tune bin em ê dest bi programê xwe bikin. Hûn hazir in? Hûn hazir in? Em jî hazir in ka pirsa me ya yekemîn çi dibêje? Pirsa me yekemîn dibêje yekemîn kenala Kurdî Med TV di kîjan salê de hate vekirin? Di A 1994, B 1995, C 1990, D 1947. Tîma Şehîd Alan dema we dest pê kir 30 sanî were ye. Med TV di kîja salê de hate vekirin? Kenalek Kurdî yekemîn kenala Kurdî ku bi zimanê Kurdî hate vekirin Med TV ye. Gelo di kîja salê de hate vekirin çar vebjêrk li pêşiya we ne. 1995. 1995 tekîd dike, bersiva dawî ye tesbît dike. Tesbît. Tesbît. Ciwan dibêje Me TV di sala 1995 de hatiye vekirin. Gelo bersiva Ciwan û Mehmûd rast e yan şaş e? Lê em ji wan dibêjin bersiva wan bersivek rast e. Med TV weke qenata destpêkê bi zimanê kurdî ku weşana xwe hate vekirin ew jî di sala 1995 an de ye belkî a herî kesê ku bi temenmezin di nav me de mamoste Fatmê bû. Tê bîra te dema ku Med TV vebû hûn li ber bûn? Baş e. Yekemîn car ku weke qenateke kurdî hate vekirin di navê bi navê Med TV gelek kesin yan jî gelek karmendan tê de kar kiriye em wan kesan jî bi rêzdarî wa bi bîr tînin silavê me ji bo wa hene bersiva we bersiveke rast bû. Ji bo te arî te nas kir bê bi çi rengî ye heta ku ez pirsê nexwînim biz divê tu sir'eta te hebe a çara divê tu li zingirxe. Baş ciwan? Baş. Pirsa me ya di rêzê di bera bê. Pirsa me ya duyemîn çi dibêje? Dibêje destana Zembîlfiroş li kîjan bajarê Kurdistanê pêk hatiye? Zembîlfiroş li kîjan bajarî pêk hatiye? A. Farqîn B. Dêrsim C. Amed D. Ruha Tîma Şehîd Metîn 30 sanî bi we re ye dema we dest pê kir. Destana Zembîlfiroş li kû de rû daye? Şêwira xwe bikin. Bişêwirin. Destana Zembîlfiroş destaneke navdar e ya filiklorê Kurd e. Li kîjan bajarê Kurdistanê pêk hatiye? Farqîn, Dêrsim, Amed, Ruha. Dema we nema? A. Farqîn. Vebjêrka A li Farqînê ev destan pêk hatiye. Fatma û Arî dibêjin destana Zembîlfiroş li Farqînê pêk hatiye. Gelo rast e yan şaş e? Bersiva wa jî bersivek rast e. Rast. Li Farqînê pêk hatiye, yek ji destanên navdar yê folklorê Kurd e û belkî Zembîlfiroş gelek kesan jî weke stran gotiye. We jî bihîstiye elbet. Ew jî qiseta wê çi bû, betelê wê yan jî lehengê wê Mihemed Emîn bû yan jî bi navê Zembîlfiroş dihate naskirin. Kurê hakimê Farqînê bû. Lê lewma jî ew destane li Farqînê pêk hatiye. Bersiva wa jî bersivek rast. Her tîmek bersivekê da, her tîmek jî pirsek heciz kir. Em ê binerin bê ka pêşbaziya we dawî de bi çi rengî bi dawî bibe. Niha hûn jêr hazir in pirsa di rêzê de? Hazir in. Em jî hazir in. Pirsa me ya di rêzê de dibêje navê xwediyê rojnameya Kurdistan çi ye? Sehîfet Kurdistan, Rojnameya Kurdistan. A. Pîremêrd B. Rehîm Hekarî C. Miqdad Bedirxan D. Mithat Silêman Beg. Tîma Şehîd Metîn Sîsanî were ye. Navê xwediyê Rojnameya Kurdistan çi ye? Pîremêrd e yan jî Rehîm Hekarî ye yan jî Miqdad Bedirxan e yan jî Rojnamevana yekem. Mehmet e ya Kurdî. Kî xwediyê wê kê damizand? Acê. Miqdad Bedirxan. Miqdad Bedirxan wî ev rojname derxistiye yan jî afirandiye. Hûn tesbît dikin? Em tesbît dikin. Vebjêrka ce Miqdad Bedirxan tîma Şehîd Metîn dibêje xwediyê rojnameya Kurdistan e. Ew jî weke yekemîn rojnameya Kurdî tê naskirin. Şaş e. Kam nas bikin? Lê bersiva we bersivek rast e. Miqdad Bedirxan ew xwediyê wê rojnameyê ye. Mamoste Fatma jê piştrast bû. Ew jî weke yekemîn rojnameya Kurd sala 1898 de li Qahîra li Misirê derdora 31 hejmarê jî jê hate derxistin. Bersiva we jî bersivek rast bû. Tu karî ji bersiva ji bersivê bieke doha. Bersiv, dema ku em pirsê hazir dikin Mehmûd em jê piştrast in. Lewma jî bersiva wa nîqaş tê tune ye. Bersiva wa bersivek rast e. Xwe ji ya bêre hazir bike. Yê dirêzê de. Ya dirêzê de çi dibêje? Hûn hazir in Arî? Ciwan tu hazir e? Hazir im. Pirsa me dibêje Çiyayê Herekol li kwî derê ye? Çiyayê Herekol li kwî derê ye? A. Bakurê Kurdistan B. Rojhilatê Kurdistan C. Başûrê Kurdistan D. Rojavayê Kurdistan Tîma Şehîd Metîn dema we dest pê kir. 30 sanî were ye. Bakurê Kurdistanê. Bakurê Kurdistan bê got tu bihizire? Bê got bihizire. Tu jê piştrast e. Dema te heye mamoste hîna 30 saniye te birê. Herekol li li Bakurê Kurdistanê ye. Gelek çiya li Bakurê Kurdistanê hene û gelek çiya jî li her çar perçeyê Kurdistanê hene. Lê tu dibêje Herekol li Bakurê Kurdistanê ye? Bakurê Kurdistanê Herekol çiyayek Bakurê Kurdistanê ye. Tesbît bikin. Tesbît dikim. Mamoste Fatma jê piştrast e. Destpêka bernameyê got xwe jê re hazir nekiriye got pirsê we normal in. Gelo pirsiv rast e? Bersiv jî bersivek rast. Çiyayê Herekolê çiyayekî navdar e ew jî li Bakurê Kurdistanê ye. Her bijî mamoste Fatma. Tu jê piştrast bû hema destpêkê min xwend te got li Bakurê Kurdistanê ye. Bersiv rast e arî jî ji ciwan bileztir e. Hîn destpêka bernameyê ye Mehmûd. Hîna qonaxa duyemîn heye, qonaxa siyemîn jî ca tê bibe pirpirsê zingil. Hûn hazir in? Belê mamoste. Em jî hazir in. Pirsa me ya dirêjê di bela bê. Pirsa me çi dibêje? Dibêje navê bajarê Batmanê, bajarên Batmanê bi Kurdî çi ye? Batman bi Kurdî çi ye? A. Êlih B. Hêlewan yan jî Hîlewan C. Semsûr D. Cêrmûg dema we dest pê kir. Êlih, Hêlewan, Semsûr yan jî Cêrmûg. Navê bajarê Batmanê yên bi Kurdî çi ye? Pirsa tîma Şehîd Metîn e. Erê. Dema we dest pê wextî dayî bibe ha. Êlih. Vebjêka A Êlih. Êlih. Hûn tespît dikin? Em tespît dikin. Tespît dikin e. Lê hûn jê ne piştrast in. Wala em nakokiya de ne. Baş. Dibêjin Êlih lê jê ne piştrast in. Hûn çi dibêjin tîma Şehîd Alan? Bawerin ya bey. Ya be hêla wan e. Kam bersiva rast nas bikin vê carê şensê wa jî lîst. Jê ne piştrast bûn lê şensê wa jî lîst. Bersiva we bersivek rast bû. Batman weke Êlih jî tê naskirin. Bersiv rast e. Ciwan tu dereng dimîne, Mehmûd jî ji te bi gazin e. Dibêje mala me xera kir. Ne. A te berî awî şêdibe. Kî berî kê lêxe wê masayî pê keve. Baş. Pirsa di rêzê de bera bê ser ekranê. Vê gotina pêşiyan bi peyva rast temam bikin. Peyvek, peyvek pêşiya me ji wer hazir kiriye, peyvek jê kêm e. Hûn ê bi peyva rast temam bike. Dibêje dem ji demê, dem ji demê fedî nake yan jî fedî dike yan jî dem ji demê zortir e yan jî dem ji demê dûrtir e. Tîma Şehîd Alan dema we dest pê kir. Peyvek pêşiya heye dibêje dem ji demê fedî nake, fedî dike, zortir e yan jî dûrtir e. Bihizirin dema we heye. Dem ji demê Dem ji demê dûrtir e. Dem ji demê dûrtir e. Em dikarin bersiv bidin. Tesbît bikin. Tesbît bikin. Vebjêrka de dem ji demê dûrtir e. Bersiva rast jî li ba mamoste. Fedî nake. Dem ji demê fedî nake. Lewma jî bersiva wa bersiveke şaş e. Dem ji demê fedî nake. Çawa dem ji demê fedî nake mamoste? Dibêjin yanî di her di her wextekî de yanî dema wê heye. Tê, buhar bê wê bê, zivistan bê wê bê. Ji bo vêna ji hevdu fedî nakin. Her wexta wê tê tê yanî. Yanî bersiva rast dibêje dem ji demê fedî nake. Her tişt gi wextê wê hat wê bê. Bende meselen zivistan bê bende havînî namîne, bende buharî namîne. Çima îsal buhar hat? Ber ku baran hat û buhara me jî pê re hat îsal jî buhareke xweş e. Lewma jî bi gotina pêşî ya dibêjî çi dem ji demê fedî nake. Bersiva wa şaş bû a rast jî dem ji demê fedî nake. Di pirsê me di vê qonaxê de mane. Hûn jê re hazir in? Em amade ne. Em jî amade ne. Pirsa me dibêje Damezrînerê cebrê di bîrkariyê de kî ye? Muesses cebr. Men huwe muesses cebr? Ibn Sîna, B. El Xewarizmî, C. Ibn Xeldûn yan jî Fîtagors. Dema we dest pê kir. Tîma Şehîd Alan kê cebr damezrandiye? Men huwe muesses cebr fi riyadiyat? Fîzagors. Fîzagors ecele nekin. İbn Sîna ye, El Xewarizmî ye, İbn Xeldûn e yan jî Fîtagors e. Fîzagors ew ê riyadiyat. Fîtagors ê em bêjin cebr damezrînerê cebrê di riyadiyat de ne riyadiyat giştî. Tesbîta Fîtagors e? De. De Fîtagors. Gelo bersiv rast e? Mamosta ya bê ye El Xwarizm. Ka deqakê em nas bikin Fîtagors jî xebat kiriye di riyadiyatê de. Gelo bersiv rast yan şaş e? Ew bi xwe bersiva te Bersivek şaş. Nezeriya Fîzagors heye. Nezeriya Fîzagors heye û Xewarizmiyat jî hene di riyadiyadê de. Lê kî damezrînerê cebrê ye? Te dî cebr heye, hendese heye, gelek beş di bîrkariyê de hene. Lewma jî bersiva rast El Xewarizmî ye. El Xewarizmî wîn cebr afirandiye, Fîtagor jî xebat di riyadiyad bîrkariyê de kiriye, lê wî nezeriyat ava kirine. Lewma jî El Xewarizmî bersiva rast bû. Pirsa me ya 80 wê qonaxa me ya yekemîn bi dawî bibe. Hûn jê re hazir in? Pirsa me di derbarê çi de ye? Di derbarê kesekî leheng de ye ku dibêje navê Heval Egîd yê rast çi ye? Heval Egîd yê rast navê wî çi ye? A. Masum Korkmaz B. Ferhad Kortay C. Delîl Dogan De Akif Yilmaz dema we dest pê kir Fatma Warî Heval Egîd navê wî yê rast çi ye? Masum Korkmaz. Bi na xwe fire bik. Hema wilo dîrek vebjêrka a Masum Korkmaz. Bersiva rast ji bo pirsa me dibêje navê Heval Egîd yê rast çi ye? Tu dibêjî vebjêrka a Masum Korkmaz. Tesbît? Tesbît. Tesbît dike. Jê piştrast e. Lewma jî bersiva yê bersivek. Bersivayê rast. Win jî dibê rast e, ez jî dibêjim bersivayê bersivek rast. Heval Ahîd xwediyê fîşeka yekemîn bû qebza 15 tebaxê her kes ku weke weke gavekê ke hate avêtin ew jî weke sembola berxwedana Kurdan tê naskirin Remzel Muqawime ku sala 1986 de jî şehîd ketiye. Li vir qonaxa me ya yekemîn bi dawî bû. Ji xwe we yek pirs jî şaş nekir. Lê tîma Şehîd Alan car caran pirs yan jî bersivê şaş didan. Hûn dixwazin nas bikin bê we çend puan bi dest xistine? Hew. Navbereke biçûk bînerên bernameya Şanûzan û mê puanan bînin ser ekranê. Bernameya Şanûzan bi sponseriya kampanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketina herêmî tê amadekirin. Tîma Şehîd Metîn û Şehîd Alan herkê çend puan bi dest xistine. Ez dibêjim tîma Şehîd Metîn bi gelekî li pêşiya we ye, lê hîna derfet jî li pêşiya we heye. Derfet jî li pêşiya we heye. Ka em nas bikin puanên wan çi qeys in. Tîma Şehîd Metîn 1000 puan bi dest xistiye. û Şehîd Alan tenê 200 puan bi dest xistiye. Hîn jî destpêka bernameyê ye yanî hîn du qonax li pêşiya me mane. Hûn ji qonaxa duyemîn re hazir in? Mamoste Fatmê destpêkê got ku wela pirsê we hesan in. Yek bersiva şaş jî nedaye. Kam ê niha nas bikin bê ji mamika me re jî xurt e yan na. Me mamikek hazir kiriye. Di mamikê me hene. Bera a ewil ji we re bi ya ji wa re bi? Tu pirsgirêk tune ye. Win? A ewil bidim we. Baş. Yek hesan e, yek piçkî zehmet e. Ez ê a zehmet ji we re bihêlim. Belkî bersiv bidin. Tîma Şehîd Metîn zê di cara bixwînim û wê dem dest pê bike 30 sanî bi we re ye. Gelek caran ev mamik hatiye gotin belkî we jî bihîstibe. Mamika me dibêje Hanîka Manîka. Ferşê devê kanîka rê nade heywanîka. Hanîka manîka ferşê devê kanîka rê nade heywanîka. Bira dema we dest pê bike. Ez ê careke din ji we re bixwînim. Hanîka manîka ferşê devê kanîka rê nade heywanîka. Dema we dest pê kir. Ser te derbas bûye mamoste Fatmî? Bela bala te de be ew tişt. Hanîka manîka ferşê devê kanîka rê nade heywanîka ku avê vexwin. Çi ye? Deh saniye man me alîkarî jî wer kir. Tiştekî bêjin dema we nema. Ew giyayê hawîrdorê devê kaniyê. Giyayê hawîrdorê devê kaniyê. Êdî wê li ba me tune. Lê bersiva wa bersivek. Şaş. Bersiv gelo rast yan şaş e? Bersiv şaş. Hûn hazir in? Belê mamoste. Dibêje ji her tiştî zîrektir e û ji şûr tûjtir e û ji hingiv şêrîntir e. Ji her tiştî jîrtir e. Jîrtir e. Ji her tiştî jîrtir e û ji şûr jî tûjtir e. Lê ji hingiv jî şêrîntir e. Dema we dest pê kir. Ziman. Dema te heye. Tu bersivkê bide yek bersiv e. Tamam ez bijim ziman. Hevalê te jî heye. Ziman. Ji her tiştî zîrektir e û ji şûr tûjtir e û ji hingiv şêrîntir e. Ziman. Ziman e. Hûn çi dibêjin? Hûn tevlî dibin? Bersiva te Bersivek rast. Rast e. Ziman ji her tiştî zîrektir e û ji şûr jî tûjtir e û ji hingiv jî şêrîntir e. Lê bersiva awa jî tu zanî ya na? Welleh min texmîn dikir belkî ewr im. Na. Wan li ber xist lê bersiva rast nizanîbûn. Hûn dixwazin nas bikin bersiva rast çi ye? Dibêje hanîka, manîka, ferşê, devê, kanîka, rê nade heywanîka. Qeşayê yan jî qira. Wextê gava ku kanî yan jî çem qira lê dixe, ew hanîka manîka wilo wek metelok hatiye gotin, lê dibe wek ferşekî li devê kanîka rê nade heywanîka ku avê vexwin. Bersiva we şaş bû, awa jî rast bû, niha jî me stranek hazir kiriye. Hûn strana baş guhdar dikin ya na? Hûn strana baş guhdar dikin? Belê. Strana me bela pêkeve, kerem kin. Tu kedkarê kedê bû tu xemxurê xêrê bû tu qasidê jînê bû tu pekrewan Elî bû tu pakrewan Elî bû. Agirê dil sar nabe rêya me şeqot nabe buhar bê baran nabe navê te ji bêr nabe. Stranek xweş rastî. La îradî hestê mirov wilo tevlî hev dibin, hestê mirov xweş dibin. Lê gelo bersivê we rast in yan şaş in? Tîma Şehîd Alan dibêje ev hunermend hunermend Danîş Botan e. Lewma jî bersiva we bersivik Rast. Rast. Tîma Şehîd Metîn jî dibêje bersiv Danîş Botan e. Bersiva wa jî bersivek rast e. Danîş Botan hunermendekî Kurd e ji bajarê Qamişlê ye, ji aliyê Qudûrbekê ye, sala 1973 hatiye dinyayê. Gelek stran stran jî û him jî lehinandine jî. Gelek stranî xweş in. Em di riya bernameya Şanozan re hunermend Danîş Botan silav dikin bînerên me. Niha jî berî ku careke din em puana bînin ser ekranê em ê navbereke biçûk bistînin. Bernameya Şanozan bi sponseriya kampanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketina herêmî tê amadekirin. Qonaxa me ya di dua jî bi dawî bû, me puanên wê jî hazir kirine. Gelo her tîmekê çend puan li xwe zêde kirine? Tîma Şehîd Alan bû 500 puan, lê tîma Şehîd Mîtîn bû 1600 puan. Win ji qonaxa sisiyar amade ne. Mehmûd Kerem bik. Ser zingil. Mamoste Fatmê Kerem bik dewsa arî gelkî bilez bû. Niha cake kêmanî têkeve kêmaniyê te ne. Ji xwe jî te destê xwe hinkî vegerîn dawî de. Hinkî jî. Hîn jî. Eh. Ya. Ji bo ku em fena nekin. Tamam. Pirsa me ya niha yan jî ya yekemîn di qonaxa sisiya de gelo di çi warî de ye? Kerem bikin bela bê ser ekranê. Dibêje yekemîn yan jî zimanê yekem ku mirov pê axiviye çi ziman bû? Yekemîn zimanê ku mirov pê axiviye. A. Somerî B. Erebî C. Aramî D. Ibrî. Dema te dest pê kir Mehmed. Bêgul tu li demê min re Somerî. Çima Somerî? Ji ber ku ewel ebcediye luxewiye hat dîtin. Eywa. Ebcediye Someriye bi luxa mismariye. Bi luxa el mismariye. Agahî wî jî li ser hene. Vebjêrka A tesbît dike tîma şehîd Alan Mehmûd dibêje bi zimanê Somerî yan jî bi nivîsa mismarî weke kevintirîn nivîs di dîrokê de hatine dîtin dibêje Somerî ye lewma jî bersiva wî bersivek rast e. Derdora 3200 yan jî heta 3500 berî zayînê Di dîrokê de nivîsên bi zimanê mizmarî ku ew jî Somera pê dinivîsand hatiye dîtin ku weke di dîrokê de hatiye tewsîqkirin. Bersiva te bersiveke rast bû. Pirsa dirêzê de hûn jê re hazir in? Em jî hazir in. Pirsa me dibêje yekemîn yan jî organa yekem li ba fatûs yan jî cenîn di zikê dayikê de çê dibe kîjan udû ye? Gelo A histî, B guh, C dil, D serî. Dema te dest pê kir. Xuyay tê puana wisa ji dest bide. Li ba cenîn di zikê dayikê de kîjan udû tê Çêkirin yan jî çê dibe tê afirandin. Dil e. Dil tê destpêkê de zik de zikê dayikê de dil tê xulqandin destpêkê. Organa a destpêkê golba fatûsê tê afirandin yan jî dixuliqandin tu dibêje ce dil tesbît dike de dil. Lewma jî bersiva wî bersivek Rast e mamoste Fatmê dayik e helbet wê bersiva te bersiveke rast be. Di zikê dayikê de destpêkê dilê zarokê tê lê dixe lewma dil tê çêkirin. Bersiva we jî bersiveke rast bû. Mamoste Fatmê arîş te bileztir bû. Wallah rast e. Pirsa dirêjê de hûn jê re hazir in? Mamoste Fatmê Mehmûd bi germahî derbasî qonaxa suyemîn bûye. Tu jî lê germ e ya na? Wallah ez germ im ama hişê min li ser pirsayê ye. Bera hişê te li ser xwendinê ne. Puana dibin. Tu dereng ma puan çûn. Erê ji xwe. Baş. Lê te bersiv zanîbûn? Erê min zanîbûn. Ka min er. Bê pirsa di rêzê de ser çi ye? Pirsa me çi dibêje Mehmûd? Dibêje kî xwediyê vê gotinê ye? Kî xwediyê vê gotinê ye? Her tiştê ku dibiriqîne ne zêr e. Leyse kule ma yelme'u zeheben. Kê ev gotiye? Gelo William Shakespeare gotiye yan jî Newton gotiye, ya Aristo gotiye yan jî Eflaton gotiye? Dema te dest pê kir. William Shakespeare. Bifikir, bihizir, 30 sanî te re ye. Ne hewceyî ez bifikirim. Ne her tiştê ku bibiriqîne zêr e. William Shakespeare. William Shakespeare e. Ji agahiya xwe piştrast e tu jî Ez jî tevlî dibim. tu jî tevlî dibe. Yanî em disit puanî bidênê ya na? Ya bidênê. Me bidênê? Em tesbî bikin. William Shakespeare gotiye ne her tiştê ku bibiriqîne zêr e. Lewma jî bersiva wî bersivik rast e. William Shakespeare xwediyê vê gotina navdar ku gelek caran jî tê gotin Belkî car caran di civata tê gotin, bi mane jî tê gotin mamosta Fatmê. Divê ne her tiştê ku bibiriqîne zêr e. Lewma jî bersiva te bersivik rast bû. Mehmûd ciwan baş derbas dibe? Baş baş. Baş be. Piçkî xwîn bû av hat. Niha nabe ku em dîsa vegerînin. Na wele tiştê çû çû. Piçkî tu leza xwe bik. Ciwan mişter der dest xwe helnet. Mişter pirsek derbas kir, cara bê em ê pirsê bidin wiha. Dest xwe hilnat heta ku zevjêrka çara bixwînim, çavê min li te ye, pirsa dirêzê di bera bê. Heta ku ez nexwînim dest xwe te hilnade. Na na, pişkî vegerî dawî de mamoste. Divê kîjan gerstêrk bi navê cêwiya erdê tê binavkirin, tew'em el ard. Gelo Nîpton e yan jî Mars e yan jî El Zehra ye yan jî El Muşterî ye. Dema te dest pê kir mamosta Fatmê. Kîjan gerestêrk, kîjan kewkeb bi navê cêwiyê erdê tê naskirin? Gelo Nîpton e yan jî Mars e yan jî El Zehra ye yan jî El Muşterî ye? Vê carê pirs zêdî wa ye. Yekser yekser bersiv nedan. Dihizirin. 10 saniye teman 8 7 El Muşterî. El Muşterî. Tu jê piştrast e. Em di gumana de ne bes em tesbît dikin El Muşterî. Vebjêrka de El Muşterî weke cêwiyê erdê tê naskirin, gelo rast e yan şaş e? Em ji te re dibêjin bersiva te bersivek şaş e. Cêwiyê erdê kîjan e? Hûn jî nizanin. El Zehrayî. Ka kerem bikin bersiva rast bînin ser ekranê El Zehra. Di sit puan ji kîswa çû. El çend pirsman? Pirsê me hîna derdora çar pirsa mane di vê qonaxê de ez bi guman im. Çar pirs mane. Git her çar pirsa bersiv bide tê dikeve pêşiya wan de. Lê mamoste Fatmê jî wayê xwe lê bide ca. Te hazir e mamoste Fatmê? Amade ne. Amade ne. Hûn amade ne? Pirsa me dibêje kerem kin Kîjan welat li cîhanê herî zêde girtîgeh lê hene? Girtîgeh hûn zanin bê çi ne ne? Heps in. Gelo li Çînê ye yan jî li Amerîkayê ye yan jî li Rûsya ye yan jî li Berazîl e? Dema te dest pê kir mamosta Fatmê sîsanî bi te re ye. Kîjan welat di nerîna te de li cîhanê herî zêde girtîgeh lê hene? Amerîkayê. Dema te heye ecele nek tu bê tesbît mê tesbît bikin. Em tesbît dikin. Be tesbît. Amerîka welatekî demokrat e yanî maqûl e hebs ew qês lê hebin. Yanî hew te tesbît kir be. Me tesbît kiriye. Be tesbît dikin. Amerîka maqûl e hebs herî zêde li cîhanê lê hebin. Mesela mînak Çînê ew qês hejmarê wê heye û Rûsya jî erdegariya herî fire di cîhanê de ye. Û Berazîl jî belkî pir cara em lê çêdibin nabin lê Emerîka çima te ve. Lê welatê her kesê ku bi navê demokratiyetê ban dike dibe ku ne ne demokratî bin ama wek şeklî bi nav dikin. Lewma jî bersiva te bersivek. Ji bo wê bersiva min a Amerîka rast e. Rast e. Li Emerîka herî zêde girtîgeh di dinyayê de hene. Derdora 300 000 Menşe 3000 menşe ca goxte gavan menşe gelek furû û ew ê din jê derdikevin. Amerîka welatê herî zêde ku girtîgeh lê hene bersiva te jî bersivik rast e. Bersiva me ya di rêzê de di derbarî leza ba de ye. Dibêje leza ronahiyê bi texmîn çi qeys e? Sir'et daw. Gelo 300 000 kîlometr di saniyê de ye yan jî hezar kîlometr di saetê de ye yan jî 300 000 kîlometr di saetê de ye yan jî hezar kîlometr di saniyê de ye. Dema te dest pê kir? Ecele nek. Ji bo tu nebê hûn ji bersiva min hûn ji ji bersivê rast in ya şaş in. Saet heye û sanî heye. Ser'et daw çi qeys e? 300 000 kîlometr di saniyê de ye yan jî hezar kîlometr di saetê de ye 300 000 kîlometr di saetê de ye yan jî hezar kîlometr di saniyê de ye. Kîjan vebjêrk? Vebjêrka de hezar kîlometr di saniyê de. Ez dibînim gelekî kêm e mamoste Fatmê. Ez dibêjim a a ye. Yanî we de tesbît kir çû. Ji xwe vebjêrka we we de tesbît kir. Yanî tu dibê a 300 000 kîlometr di saniyê de. Gelek firq di orta te wa de heye. Ew dibêjin hezar kîlometr di saniyê de. Bersiva we ji xwe bersivik şaş. Bersiva rast te got bersiva rast kîjan e? Ay. 300 000 kîlometr di saniyê di ser'eta şewqê ye. Bersiva te ji xwe rast. Lê te puan bi dest nexist. Ne, tişt nabin. Agahî li ba te hebû lê bersiva te bersiveke şaş bû Mehmûd û Ciwan. 300 000 kîlometr di saniyê de leza şewqê ye yan jî sir'ete daw e. Çend pirsê me di rêzê de mane hûn jê re hazir in? Hazir in. Pirsa me ya pazda berî dawî çi dibêje? Dibêje kîjan nexweşî ji kêmbûna ensîlonê? Ensolînê çêdibe. Ensolîn di cismê te dikêm be, çi nexweşî çêdibe? Gelo enîmya ye, fiqredem e, yan jî şekir çêdibe, yan jî sergêjek çêdibe, yan jî bilindbûna tansyonê çêdibe? Mamosta Fatmê, ecele neke. Ge ensolîn di laşê te dikêm be, tê tu jî çi nexweşiyê bibe? Tu jî şekir. Tu jî şekir bibe. Yanî got şekir normal be di laşê mirov de, wê nexweşiya şekir pêr çênebe yanî. Mesela enîmya jî heye, fiqra dem yanî sergêjek yan jî bilindbûna tansyonê dexta dem yan jî şekir. Yekê tespît bik. Arî tu çi dibêjî? Şekir e mamoste. Şekir. Vebjêrka be şekir. Gelo însolîn di laş dikên be mirov bi nexweşiya şekir dikeve? Nexweşê şekir di malê we de hene? Na. Win? Na. Lewma jî Bersiva te bersivik rast e. Însolîn di laş de berpirsê çi ye? Berpirsê şekir e ew tenzîm dike ku ew kêm be di laşê mirov de lewma jî mirov tûjî nexweşiya navê derziyê bi xwe jî ensolîn e. Pirsa dawî hûn jê re hazir in? Hazir im. Pirsa me ya dawî çi dibêje mamoste? Pirsa dawî dibêje kî biçûktirîn welatê cîhanê kîjan e? A. Qeter B. Vatîkan C. Malata D. Kuwêt Dema te dest pê kir Kuwêt? Ecele nek. Çi dibêje? Wexta Sedam Hisên derbasî Kuwêt bû ku hecmê wê û hecmê asîma muhafazat minî Iraqî yek e. Ez Kuwêt istibad dikim ji vebijêrka. Ji xwe re vebijêrkek min ixtiyar bik. Qeter dimînî ji ber ku Vatîkan ne dewletek daîmî di Umma Muttehîde de Qeter dimînî dewsa. Yekê tesbît bik. Qeter. Qeter. Qeter tesbît dike tîma şehîd. Alan. Şehîd Alan bersiva we bersivik şaş. Şaş. Vatikan. Bersiv şaş. Kîjan e? Vatikan. Vatikan dewletek serbixwe ye, musteqil e, mesaheta wê jî derdora 0.44 kîlometre, sikanê wê jî 800 neseme ye. Vatikan bersiva rast e, dewleteke serbixwe ye. Lewma jî bersiva we bersivek rast e. Me Kuwêt îstibad kir te got Qeter. Me me Qeweter jî îstibad bikira nema dizebit. 193 dewlet in. Tev kursiyê Filistîn û kursiyê Vatîkan. Vatîkan ne daîmi diba Baş. Muttehîdê heta Îro ji wê tu çû dewlet malê bihesibî. ji xwe Berî ez bê milê nerî. Li melumatê xwe Berî ez bê vegerîn. milê nerî. Melumatê xwe vegerîn. Ana dawiya bernameyê de te bixwaze em ê ji te re nerin bê ka çawa bersiva me bersiva rast Vatîkan e. Mehmûd em jî jê piştrast in. Lewma jî li vir em gihiştin dawiya bernameyê xwe. Em ê navberek piçûk bistînin û em ê puanên we bînin ser ekranê. Navberek piçûk. Bernameya Şanûzan bi sponseriya kampanya Arvion ji bo xizmetên giştî û pêşketina herêmî tê amadekirin. Bînerên bernameya Şanûzan em bi vî awayî gihîştin dawiya bernameyê xwe yê vê hefteyê. Gelo kîjan tîm bi ser ketiye? Got ê li me temaşe kiribe wê zanibe kîjan tîm bi ser ketiye. Ka em puanan bînin ser ekranê ji bo kesê ku di destpêka bernameyê de ne bi me re be, nas bike bê kîjan tîm bi ser ketiye. Tîma Şehîd Metîn 10,000 puan bi dest xistiye, Şehîd Alan jî 1100 puan bi dest xistiye. Lewma jî em bi hev re dibêjin çi bo tîpa Şehîd Metîn pîroz be xelata bernameyê. Kelem kir vê de. Ev kerta bernameyê ye Arî. Ev jî ji bo te mamosta Fatmê. Em spas dikin. Bi rastî te gotina destpêka bernameyê got te li hember wê derket. Te got em pişt ji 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 xwe piştrast in û me gelkî ji xwe amade nekiriye. Gelek spas ji bo we. Li vir hejmar û cihê terzînxaniyê li ser em karin serdanayî bikin. Her kes ji we jî cil û bergekî li gorî bejna xwe tefsîl bike. Kerem kin li ser maseya xwe ku em xatirê destpêkê ji tîma Şehîd Alan bixwazin Mehmûd û Ciwan em spas dikin ku hûn bûn mêvdarê bernameya Şan û Zan. Em jî spas dikin. Gelek spas. Dawiya bernameyê de çi dibêjin Ciwan? Em pîroz dikin ji tîma Şehîd Metîn re. Spas ji bo keda we jî. Û spasiya we jî dikin. Gelek spas. Wextekî xweş me derbas kir bi hev re. Me jî bi hev re derbas kir. Em kêfxweş bûn bi naskirina we. Mehmûd Mehmûd tim muarid bû ji bo bersivê me. Rastî xweş e ku lo insan ji xwe wasiq be û lê. Dama bera bersivê xwe an jî agahiyê xwe vegerîne tê nas bike ku ber tiştê ku me dan te hemî rast in. Di dawiya bernameyê de çi dibêje ji bo bernameya Şanûzan? Em spasiya Kenala Rojava dikin, spasiya şirketa Raîş vî bernamecîr dikin ku hûn derfetêkê wilo didin miletê me nîvê. Gelek spas ji bo ciwan û Mehmûd xortên ciwan. Gelek spas ji bo tîma Şehîd Metîn ku xelata bernameyê jî bi dest xistine Arî û mamoste Fatmê. Arî tu çi dibêjî dawiya bernameyê de? Mamoste spasiya we gelkî dikim. Gelek spas. Spasiya Rojava dikim. Û kêf xweş bû me wextek gelekî Xweş derbas bû. Çawa bû bername? Mamosta Zîrek Çeleng ku bê ku em pirsê bêjin vebjêrka bêjin bersiv Zîrek digot Spas ji bo te, pîroz be ji bo te. Tu çi dibêje? Bername çawa derbas bû? Em jî spasiya we dikin. Bi rastî bername pir xweş derbas bû. Berî em derbasî bernameyê bin bi rastî jî ez ha hindekî di heyecanê de bûm. Ji ber her dem her kes dixwaze bi ser keve. Ji bo vêna min ji tîma Şehîd Alan jî digot min got ilim em ser bikevin yanî. Israr li va te hebû? Erê. Ji bo vêna em spasiya we dikin û ev derfetê ku we da me jî ji bo we gelek spas. Gelek spas ji bo tîma Şehîd Metîn ku ji Fatma û Arî pêk tê û tîma Şehîd Alan ku ji Mehmûd û Ciwan pêk tê. Em jî spas dikin ji bo tîma Şehîd Metîn jî pîroz be. Bînerên bernameya Şanûzan bi vê qederê bi vî awayî em gihiştin dawiya hefteyê yan jî dawiya bernameya xwe. Heta hefteyeke din bînerên Ku li me temaşe dikin. Her kesê ku dixwaze tevlî bernameya Şan û Zan bibe û bibe pêşbazek ji pêşbazên bernameya me, dikare di riya hejmara me re li me bigere û navê xwe tesbît bike. Hejmara me jî li ser malpera me ya Facebookê tê weşandin yan jî di riya hejmara 0934 620 173 li me bigere û navê xwe qeyd bike. Bernameya Şan û Zan bi sponseriya kompanya Arvionê Tê amadekirin bînerên me. Li vir jî em xatirê xwe ji we dixwazin. Heta hefteyeke din bi pêşbazên nû, bi pirsên nû hûn bimînin di nava xêr û xweşiyê de.